Ez ê biçim Kopenhagen, paytexta Danîmarka, parlamenterê Ewropî Nikolay Willemsen mîvanê min e. Birêz Willemsen bi xêr hatî, dixwazim ev van rojên dawî Ewropî bêhtir behsa Sûriyê dikin, Amerîkî jî bêhtir behsa Sûriyê dikin. Dixwazim bizanibim plana Amerîkî û Ewropiyan ji bo Sûriya pêşerojê çi ye? Yanî çi plan dikin ji bo Sûriyê? Min hêvî dixwast ku planeka nû heba da ku min ji we re gotiba ka dê çawa hête cêbicêkirin lê hîç planek nîye, hîç tiştekê bi vî şêweyî nîye. Diyar e ku Ewropa û Amerîka xelkê Sûriyê piştguh avêtîne û harûkariya wan nekiriye û gelek ji wan hatine kuştin û derbederkirin. Û doxê wan û rewşa wan têk çû û şoreşa wan hate gorîn bo cengekî xwînawî ku tawanên dijî mirovatî tê de hatîne encamdan ji layê rejîma Esed û boye ji ber wê çendê heta niha mixabin çi pêngaveka diyar ji layê Ewropa me nedîtiye lê li heftiya borî Me li Parlemanê Ewropayê bi zorîna deng me projeyasayek pesend kir da ku îdaneya tawanên rejîma Esed li dijî xelkî bikin. Her wisa me daxwaz ji Serokê Tirkiyê Erdogan kir ku hêzên Tirkî li Sûriyê vekişîne ew navçeyên Kurdî ew ên dagîr kirî da ku bihêne vekişandin. Her wisa me serkone û îdaneya hewlên Tirkiyê kir bo encamdana paktawa regezî li dijî Kurdan li Sûriyê û li navçeyên din ew ên destê wan de. Berê çendê me bi ronî û bi wazihî me daxwaz kiriye ku ev pêngave bêne havêtin û hêvîdarên ku Komîsyona Ewropa cibicî bikin. Dernekeve birêz Williamson, eger Tirkiye we ji Tirkiyê daxwaz kir ku hêzên xwe ji Sûriyê bikişîne. Lê Tirkiyê bersiva we da. Yanî got em ne hêzeke dagîrker in li li Sûriyê û em dernakevin, em li ser daxwaza xelkê Sûriyê li Sûriyê ne. Tirkiye dernakeve, tu karvedaneke we ya din wê li hemberî Tirkiyê hebe? Yekem tişt min divê dibêjim ew tiştê ku Erdogan dibêjîtin ku dibêjît ez ji xelkê Sûriyê re şer dikim ji berjewendiyê wan re bi rastî ev diroyeka mezin e û her wisa tiştekî rûn e ku Zorîneya Parlemanê Emrîka em bawerî ji axiftinên Erdogan nakein, em bi ronî û bi wazihî kirdarên wî îdane dikein û şermezar dikein. Her wisa hewlên encamdana îbade li dijî xelkê Kurd û akinciyên Kurdên navçeyên Sûriyê em îdane dikein. Lê divê bizanîn ka ew dê çi kin me zorîna parlemanê Ewropa em gel wê çendê dayne ku siza bi ser Erdogan de bêne sepandin ji ber pêşilkariyên dijî mafê mirova û ji ber encamdana tawanên cengî herwesa eger Me pêşniyar kiriye ku gemaroya aborî û ya çekî bi ser de bihête sepandin. Eger hîç nebêt ku bihête qedexekirin li bazarê Ewropayê ku Tirkiye bihête qedexekirin. Ber wê çendê Ewropa hîviya wê çendê heye yan jî niyeta wê çendê heye ku pêngavên baş li dijî Erdogan bigirîte ber eger wan daxwaziyan cêbicê neket. Me rexneyên me hene li dijî kirdarên Erdogan û hengavên wî û hêvîdarên ku hengavên baştir ji layên wan ve bêhne havêtin da ku em jî pêngavên baş Di derbarê binpêkirinên ku li Efrîn, Serêkanî û Girê Spî çêdibin, ti raport, ti dosya li ber destên we hene û hûn difikirin ji bo wan her sê cihên Kurdan ku çekdar û Tirk tê de ne, tiştekî bikin, hewldaneke we heye? Ewa ku me kirî me bi ronî helwestê xwe derbiriye zorîneya Parlemanê Ewropa em dijî wê çendê rawestayîne ev e. Ew tişt ew ê ku me divêt rabigehînin û ev ew tişt ew ê ku em dikarîn bikin da ku em li Yekîtiya Ewropa pêngavên pêwîst bihavêjin. Bi rastî ev ev pêngavên ku em bas jî dikin gelek pêwîst in û divêt bi zûtirîn dem bihêne avêtin. Ev tiştên ku hatine encamdan ên ku te behs kirî bi rastî pêşilkariyên mezin in dijî mafên mirovan û tawanên cengî ne û nabêt Yekîtiya Ewropa qebûl biketin. Her wekî ku çawa Yekîtiya Ewropa dox û rewşa Krîmyayê red kirin û sermejar kirin, divêt wê çendê jî şermezar biketin. Divêt heman helwêst me hebîtin derbarê Sûriyê û ne bi tenê şermezar bikin û divêtin pêngavên Fi'lî jî bihavêjin da ku xelkê Sûriyê çi Kurd bin çi Ereb bin yan Kiristiyan bin careke din tûşî wan pêşilkariyan nebin û mafên wan bihêne parastin çunke mafên wan hatîne pêşilkirin. Tiştekî din tu zanî bala min kişand birêz Nîkolay. Meselen Kurd ji hinek helwestên Ewropiyan zêde nerazî ne. Meselen hem Ewropa hem hem jî Amerîkî tenê Kurdan bi vî awayî nas dikin ku şerekî baş li dijî DAIŞ'ê kirin, DAIŞ tune kirin. Danûstandinên Ewropiyan li gel Kurdên Rojavayê Kurdistanê li gel rêveberiya xweser tenê di asta şerê li dijî DAIŞ'ê de ye. Meselen hûn heta niha di warê siyasî de li gel rêveberiya xweser nadin û nastînin. Sebeb çi ye? Bi bawera min rewşek heye em hemû li Ewropa me qazanc ji wî şerê kir ew ê ku Kurdan li dijî DAIŞ'ê encam dan. Ev ne bi tenê harûkariya xelkê Sûriyê û wê navçeyê kir li dijî DAIŞ'ê lê belku hevkariya Ewropa jî kir û em jî parastîn ji hereşeyên DAIŞ'ê. Li ber wê çendê baweriya min ew e ku ev rewşa niha hey bi zorîneya Perlemanê Yekîtiya Ewropê ku Pesna rolê Hesedê kirî û Kurdan kirî lê divêtin heta niha me peywendiyên diplomasî digel wan danîne. Ev tiştekî ron e ku divêtin hêşta pêngavên baştir bihêne havêtin. Heya niha Ewropa dûr e bi rastî pêngavên pêwîst navêtine. Birêz Birêz Williamson, sebeb çi ye tu peywendiyên we yên dîplomatîk, siyasî li gel Rêveberiya Xweser tune ne? Ji ber dexta Tirkiye yan jî hinek aliyên din e Rûsya meselen yanî sebeb çi ye ku hûn tenê di warê eskerî de Ewropî li gel Kurdên Rojava yani li gel rêveberiya xweser didin û distînin tu gavên dîplomatîk siyasî nayên avêtin. Hesabên we çi ne? Bi ronî Tirkiye ye, sebeb Tirkiye ye. Yekîtiya Ewropa hena niha amade nebûye ku pêngavên pêwîst bipavêjin da ku tiştekî hilbijêre di navbera Erdogan yan jî Hesedê ku li dijî DAIŞ'ê şer kirin û bi bawera min ev e tişteke şermezarî ye, cihê şermezarî ye û divêt me biryara xwe daba li qazanca Îtîrafkirin bi hêzên Hesedê û îdareya serbixwe li Bakurê Rojhilatê Sûriyê da ku eger her hîç nebît li beramber wan wî şerê ku li dijî DAIŞ'ê kirî heqê wan bidêne. Baş e, dixwazim vê bizanibim. Zemanê min jî zêde nema, zemanê te jî min zêde bir. Dostên Kurdan di nava Yekîtiya Ewropa de, di Parlemana Ewropa de, di Konseya Ewropa de bi quwet in Birêz Nikolay? Bi rastî dostên Kurda bi qasî wê çendê bihêz in ku bikarin projeyasayekî amade bikin ku bi zorîna deng deng li ser bidin û di qazanca Kurdan de cêbecê bikin. Bi rastî her wek ku me di heftiya borî de bi qazanca Kurdan û di dijî Erdogan projeyasayek pesend kir, dikarîn bi wî awayî jî. Projeyasakî di qazanca Rêveberiya Xweser amade bikin lê heya niha mixabin hîç hingaveka wesa nebûye û me jî rexne hene li wê çendê ku nebûye. Gelekî spas ji Kopenhagen Nikolay Willemsen endamê Parlemana Ewropa mîvanê bû.